Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nojdar. Guhdarên hêja di vê xelekê de em li hola Diktor Saroxan Îbrahîm in yê pospora di nexweşiyê daxiliyê û dil de. Dem baş diktor. Ahla wsahla. Diktor em dixwazin tu îro ji me re behsa dext bikê bi şekil am. Dext marûf e gotî mujteme tev jî yê ma bêjî filan kes dext pê re yani wan filan şexs dext pê re divê reqemekî mueyin pê re hebê ser wextê reqemê bigirê ya mezin zêdeyî 140 bê a piçûçik zêdeyî notî bê zêdeyî ve her du reqema ma bêjê filan kes dext pê re heye. Bêje yek cihet bêya inqîbadî eva 140 ya piçûçik yan bîsatî ya. Vêce hin ji nexweşa hene her dubare bilind hin ji hene ya mezin bilind e û hin jî a piçûçik bilind e. Yani her mo nexweşa gotî ferz kên û dext bare heye. Vêce dext jî esbabê hene. Gelek esbabê hene. Hene bijî bidî bê sebeb. Em bijî esasî yani nexweş tê cem doktor dexta xwe girê me jî dextay pê re bilind e. Mo tehliya tev çêdikê hemû tabiî ne. Mewzê ti sebeb cemîne. Sebeb kî tenê heye mumkin e di aîleyê de zêdeyî şexs kî hebê dext bar heye. Û heye dext sanewî em bêjin piştî nexweşîn hebin bi insana re dextê bilind dikin. Ê sanewî gelek hene ê gotî ê şae ê ku girkî tê xuyakirin ê ku gurçik gurçikiya iltîhabat pê re hebin tedayîqat bar hebin ew iltîhabat kilî bi xwe de hebin dihêlê dext bilind bî em bêjin irtîfa tewtir şiryanî gotî sebebê kelewî ew nisbeka mezin jî sanewî ev ji wa ye. Dûvre pîrek wextê maniat heml îstimal dikin ew jî dextê bilind dike. Dûvre derman jî heye nexweş derman îstimal dikin ew jî dextê bilind dikin weke kortîzona û gelek derman hene. Dûvre wek vê heyva Remezanê jî heye erqsûs heye ê rojîgir mesela fitarê dixwe ev jî madek tê de heye dextê bilind dike. Em bijî vana irtîfa tewetir şiryan sanî ev tiştê me gotî maniat li hemil bin, gurçik bin, derman bin. Nexweşiyê xwe de hene ew jî dextê bilind dikin û tê bijan sanewî. Diktor aradê dextê çi ne tu ji guhdara re bidê xuyakirin? Aradê gotiyê dextê mumkin e nexweş tiştek yani pê re nebê. Mubaşereten herî cem doktor kî dexta xwe bigirê meclê dextayê bilind de yani bê arad û bê elematê bina. Û hin ji wa mumkin e serê wa bêş. Û hin ji wa mesela nuqteyê Gelkî dexta pêş bikeve bimeşin û bêhna a diçikê mesela. Hinek jê fecetin gihane merhela tesîr li gotî dilê wa kiriye an gurçikê wa kiriye wê hingî xuya kir mezê wela dext heye bara. Vêce yek jê me got dext yani ji ber çi divê vêce mo îlaca dextê bikî mesela. Dê dext divê were îlackirin ji bo dexta miho a bikê erqamê tebîî. Çiku dexta bilind wê gelkî li mesela tedarî li laşê insan bike yek jê dil bi xwe biteebêne bigihê merhela qusûr qelb de an tesîrê li rawa bike mesela niqster wê bare çêbê an celta bare çêbê dûvre mesela werê em bêjin dîmax mumkin e ew jî celtatê dîmaxî çêke an niqster wê dîmaxî çêke an werê tesîr li gurçika bike bikeve merhela qusûr kilî wana de. Dûvra mumkin e heta tesîr li çav dike mesela dexta gotî muhmel an ne mualac kirî tesîr ray çav dike heta mesela bigihê merhelekê dibêje wela ez dinyayê nabînim yani ev qas babê ku dext dihêlê veqa nexweşiyê dîtir laz ji çêbê. Ji bo wilo mesela me bijê ê nexweşiyê dextê divê îlaca xwe bike. Bi şeklekî daîm mutabaa xwe cem doktorkî nêzîkî xwe bê jê fêm bikî ji ixtisasê wê ji nexweşiyê îlaca xwe bisênî bi şeklî daîm çi tiştê nû pê re çêbû muracaa doktorê xwe bikî. Doktor em carna dibînin li kesnê emr de ne gelekî mezin in. Dewra emr di dextê te heye? Dexta em goya esasî di emrê yanî sihî û banî de çêdibê. Em bêjin ya sanewî bi kuna çi emrî de çêbê. Yani mumkin e zarokên hene piçûçik in dext bare ew jî esbabê gurçika bin gotî yan yê. Ğudet bin bû afat negotî xuluqî hene mesela ضغطê bilind dikin. Ji bo lo ضغط hingî mezin bê bêhtir çê dibê. Doktor dermanê ضغطê em dibînin kesê ku de ضغط pêr çêbû dibêje derman heta saxî tê bixwe. ضغط bû hevalê min û hevalkî ku ne baş bû hora mo derman divê ji bo lo her wextî mo derman bixwî. Mo gotî dijmin ew bê weke hevalkî min wê baş. Yani derman divê mo bi şeklî daim bixwî. Mualaca daîme, muracaa dewriye cem doktorê xwe û çi tiştê nû pê re çêbê jî divê muracaa doktorê xwe bikî û tehlîlê dewrî ji xwe re çêbikî. Kesê ku ضغط pê re pêwîst e xwe dûrî çi bike doktor? Ez dibêjim wîqayê tiştê ku arîkariya ضغطê nimizkê yek jê qelew bê divê xwe zeîf bike. Yani her mesela bijin 10 kilo wextê ji xwe daxê ضغط mumkine derecekê dê dereca niviz bibê. A di du divê bimeşî. Yani sibûê de mesela sê roja her roj mesela nîv saet kêmay bimeşî. Dûvra me got dermanê ku ضغطê bilind kê xwe dûr jê bikê. Dûvra wek niha me got di Remezanê de erqsûs heye û na ê ضغط pê re heye divê nevexwî du ضغطê bilind kê. Hebik hene kortîzon hene mesela ew jî ضغطê bilind kin divê wextê bixwê doktorê ku ew bidî ilmê jî hebê nû ضغط pê re heye ji bo ضغطê bilind kê haş xwe bê. Doktor dewra qehrê û hala nefsî li ser ضغطê heye? Ew jî ekîd şida nefsî ضغطê bilind dike cuhdê zêde jî tedariyê mesela ضغطê dike û dûvra mumkine tiştine nû bê kêrşekê. Divê daîma xwe dûrî şiddetê heyatê an meşaklê heyatê mo xwe dûrî ya bike em hoş xwe re sivikê mo yanî xwe pê az neke. Û dewra xwarinê doktor? Xwarin me got xwê divê nexwê. Hemî xwarinê hindik bixwê ji bo qelew nebê new'iya xwarinê jî yanî wek niha me gotî erqsûs tê de hebê madê duhnî zêde hebin tê de xwe dûrî ya bike ji bo qelew jî nebê û ji bo meşaklê gotî kolesterol ew bilind bin şixumat bilind bin ew jî tesalub pê çê dike ew jî ضغطê careke bilind dike. Yani ضغط jî tiştna çê dike û tiştên jî ضغطê zêdetir dikin. Dawiyê dem gelek spasiya te dikin doktor. Sehlen. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya nûjdar ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.